Ji ber ku ev bû 27 sal em vê wargeha penaberaya Mexmûrê ne. Bi rastî ev bû du sal û nîv li ser wargehê li ser wargehê embargoyekî girankirî heye. Wek gelê wargehê ku derdikeve diçe Hewlêr, Silêmanî, milê Kurdistanê de hêzê PDK, hikûmeta herêm nahêlin, digirin, belkî heta niho jî hê gelek însanê me girtîne dest wan danin. Lê hinek xebatkarê me jî derbasî milê Bexda dibin, Besra dibin, diçine wan dera ji xwe re îş bikin ji ber ku karkerên hemî xweyî jin û zarok in, xweyî aîle ne. Yê min jî zarokên min li Silêmaniyê dixebitîn. Piştî ku rastî jî ev zilm û zordariya li Kurdistanê çêbûyî, berê xwe dane milê Bexda. Ji ber wê jî çar kurê min in, belkî îşê çîmentoyê dikin. Ji ber ku makîneyê wan î şapê hene, mecbûr in ku grûb e. Wisa wek şeş kes li ser kar dikin, pênc kes li ser kar dikin. Ji ber wê jî çar kurê min in, yek jî birayê bûka min e. Roja çarşemê zarokên min hatibûne malê ji bo ku du roj sê roj jî sirhet bikin. Vegera ser karê xwe de roja çarşemê diçin dikevine sektera Ara Bexda û Besra li wir zarokê me digirin. Niha îro ji roja çarşemê heta niha zarokê me girtîne destê hikûmeta Iraqê danin. Kîmlikê Iraqê ye. Iraqê ji bo vî gelê wargehê kîmlik çêkiriye. Bes rêzdarî li hemberî kîmlikê xwe, li hember nasnama vî miletî jî bîle nagirin. Zarokê me wisa girtine, me jî di riya abûqatê şirketê de, ew şirketa ku zarokê min tê de dişixulin hostan e, me di riya abûqat û yê ku niho li ser berpirsê şirketê bi zarokê min ve çûne, ji wan pirs kirine, gotine ev hostayê min in, îşçiyê min in hatine yê ji min re bixebtin. Tiştê ku berdevkê esayîşa wan be yê çi be ez nizanim, ji wan re gotine hûn herin we îş pê nîne, evana yê kampa Mexmûr in, pkk ne. Bi rastî jî bi tewanbariyekî wiha destpêkê ez bêjim ku em wan şermezar dikin. Ji ber ku zarokê me çar kurê min in, kurê min î piçûk nexweş e, ez dikarim navê wan jî bidim. Yê mezin Cuma, Mazlûm, Hemze, Amed. Amed nexweş e, gurçikê wî diêşin. Rastî hem di yalê tenduristî de nebaş e, hem me rê dikire dixtora hem jî ji bo îşê wî demek bû ku li mal bû tedawî didît. Vê carê ku çûyî wisa hatina girtin niha îro çar roj e, belkî bi 80 kesî re dikine odeyekê de. Yanî rastî zulmekî zulm li ser zarokê me têne kirinê nîşandan. Ev ê jî em şermezar dikin ji ber ku em kampekî penaber in, em siyasî penaber in. Yanî Birleşmiş Dewlet dizane, hikûmeta Iraqê dizane, dinya hemî dizane. Yanî beramberî van tiştana jî ev bêrêziya li hemberî vê wargehê tê kirinê, li hember zarokê me tê kirin. Yanî cîhan tev dizane ku kampekî sifîlan e, kampekî ku ji bo debara xwe, ji bo îş û karê xwe diçine ji derva de îş dikin. Ji ber wê jî îro bi tewanbariyekî wisa zarokê me îro çar roj e ku di bin çav danin ku em nizanin rewşa wana çi ye, em ha jê nînin. Lê hema di riya abûqat û yê yê ku mesûlê şirketê em bi riya wan re gihîştin yanî me xeber dayî. Ji ber wê jî nahêlin abûqat jî nêzîkî wan bibin. Yanî ev bêmafiyek e, ev zulm e. Rastî yanî kê derê dibe bira bibe. Yanî ser tu tiştekî ew nehatine girtin. Kîmlikê wan dirust e, tu tiştekî wan î ku em bêjin xeletiyekî heyî nîne li hemberî hikûmeta Iraqê yanî saygîsiziyek ya da tiştekî ku kirî tê tewanbarkirin nîne, tu tiştek wisa nîne. Kîmlikê wan jî zaten par çêkirine sala çûyî. Yanî tu bêjî bê ser de bihûrîne tiştek wisa nîne. Yanî sadece ji bo çi girtine ku hûn yê kampa Mexmûr in. Erê yê kampa Mexmûr in rastî jin, zarok, ev însanê di wargehê de jiyan dikin. Ê baş e ji xwe re karek nekin, xebatek nekin yê çawa jiyan bikin. Yanî wek hikûmatê Iraqê ez dibêjim rastî jî ku dewletekî Iraqê em îro wekî mêvan li ser axa wan in ku van nêzikatiyê li hemberî me dikin cihê şermezariyê ye. Yanî hikûmatek ku bi navê hikûmatê îro zarokê me têne girtin de bîle bîle nahêlin têlefonekî me re xeber din, nahêlin em agahî ji zarokê xwe bigirin. Yanî van zarokê me çi sûc kirine, çi xeta kirine. Sûc û xetayê wan ew e ku diçin ji xwe re bixebtin, ji xwe re kar bikin, debara zarokê xwe û aîleyê xwe bikin. Ji ber wê embargoyekî ku du sal û nîv li ser vê wargehê ye. Ji bo wê jî ku ev zarokana berê xwe didine wekî Besra, wekî Bexda, wekî Xaniqîn, wekî van ciyê wisa. Herêma Kurdistan zaten hemû rê ji me re girtiye. Dîsa jî bangawaziyê me ji bo mafê mirova, ji bo Bîleşmîş Dewleta, ji bo hikûmeta Îraqê ew e ku li hemberî me rêzdar bin, ku zarokê me negirin, ku însanê me negirin ji bo kar û xebat û debara xwe ye, ti sûcê me nîne. Sadece zarokê me ji bo kar û xebat çûne. Rastî ji boî min ez tînime ziman de lê ji boî min pir zor e ku çar kurê min in, her çar kurê min îro ku wisa girtî ne şev ne roj ne xwarin ne vexwarin ne xew ji min re nîne. Yanî rastî jî zulmekî zulm e ku li hemberî zarokê me, li hember wargeha me didine meşandinê de. Em hêvîdar in ku ev girtin û ev binçavkirinê yê wargehê, gencê wargehê, însanê wargehê cara dawî be. Car dî ev tiştana neyne dubarekirin. Ji ber ku tu xetayekî me nîne, sadece diçin ji xwe re bişxulin. Heger ku pirsgirêk dibêjin kanê werin hin tiştê nava wargehê me re bêjin, niza çi bikin, tu tiştekî ku nava wargehê de heyî ji wan yanî ev rastî jî ez bêjim ne ku ew wekî hikûmatî ye, wekî îstixbarat e zarokê me digirin, zarokê me hildine soruşturma û filana riya abuqata re me ev tiştane zanîne. Yanî eybekî mezin e. Hanî îro çar genc, pênc gencê ku çûne li wir ku bişxulin, girtine, van pirsana jê dikin. Yanî ser çi ewekî mafekî ku van pirsana van zarokana hildine soruştirmê wisa lê dikin.